xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer dest pê dibe. Xeleka me ya vê heftiyê em ê behsa şoreşa Mehmûdê Hefîdê Berzencî bikin bi hêvî me ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Mehmûdê Hefîdê Berzencî hat naskirin ku ji êla Berzencî ye. Berzencî êleke gelekî bi navûdeng e Kurdistana Başûr. Gelo em ê binerin ev kî ye Mehmûdê Berzencî ku navê wî di nav şoreşên Kurda de heye. Ev vî vî camêrî vî kedkarê netewî em ê binerin bê çi kiriye. Ew li Silêmaniyê Kurdistana Başûr çêbûye. Hin dibêjin sala 1881 hinek dibê na 1878 yani sê sal di wê navê re hene. Heta 1956 a di em ê binerin bê çi pê hatiye. Mehmûdê Hefîd gelekî yanî hij welatê xwe dikir, hij miletê xwe dikir. Dinerî li dora xwe wek hemû şoreşê Kurda dora xwe dinerîn Way Iraqê bibi dewlet, way wê Tirk dewlet in, Îngilîz dewlet in, ji ku hatine, nizam kî bûne dewlet, Sûriye bûye dewlet, Îranê dewlet. Fikirî got çima eceb Kurd ne dewlet in? Çima Kurd an bin destê xelkê de ne û em jî wek xelkê ne, em ji xelkê ne zêde em jî wek wan in. Çima em ê bindest bin? Ez vê yekê napejirînim. Ez ê şoreşekê li dar xim û ez ê miletê xwe ji nav destê van zalima derxim, van neyara derxim. Rabû çawa kir, xwe amade kir, xwe da hev, xelk dan dora xwe, fikra xwe danî, xuta xwe danî, di sala 1919 de şoreşa xwe Silêmaniyê vêxist. Dijî Îngilîz. Hikûmeta Iraqê nih ava bûbû. Hikûmeta Iraqê sala 1921 Melek Fêsal anîbû Îngilîz ew anîbû ji Sûriya reviya Frensawiya berdayê Melek Fêsal layê Melek layê Şerîf Hisên ê ku şoreş dijî Tirkan rakir li Hicazê ew anî kir melek kir qeral li Iraqê. Ew jî melek Fêsel qeral Fêsel cira wî ne qeysî xweş bû Kurda. Yani wilo tebû yani gelek li Kurdan nerin wilo unsuriyetek wana re heye. Rabû vîna 1919 di şoreşa xwe vêxist bi xurtayî bi hêz dijî Iraqê û Îngilîz. Di vir de kî lebitî hesabê kê hat? Hesabê Tirkiye hat. Tirkiye berê di nav wê û Îngilîz de nexweşî hebû. Çima nexweşî hebû li ser Mûsilê? Digot Mûsil û ev tabi'ê wê Mûsil û ev gund û bajarê pê girêdayî ev cihê petrolê ye, ev a me ye. Îngilîziya fen li me kiriye û bi zorê ji me stendî em ê ana vegerînin. Tirkiya di cî de bi xwegihandin Mehmûdê Berzencî. Jêr gotin em ê alîkar bin bi te re û texsîr ne ku êrîşî Îngilîziya bik bê tirs. Û focek wan foc foc yanî esker sê ketîbe ne foc ketîbe li focek Osmaniya li Bexdadê hebû. Got ev foca me li wir bi te re alîkar be wê alî te ke. Rabû Mehmûdê Berzencî pejirand got de nexeme em ê pev re êrîşî Îngilîziya bikin. Di vir de piştî ma wilo xwe amade kirin ginûkengî foc, focê tirka û Mehmûdê Hefîd êrîş Îngilîz bikin. Gava di vê navê de di vê navê de êrîşî Îngilîz kirin. Êrîşî Îngilîz kirin lê Mehmûdê Hefîd ê Berzencî li Tirka qulipî. Li Tirka qulipî çima li Tirka qulipî? Xwe spart Îngilîza. Çima wê çaxê Îngilîzî bi ser ketibûn, şerê ê cîhanî ê yekê xelas bibû, Îngilîzî bi ser ketibû xurt bûn, xwe li aliyê xurt girt û dû re jî Tirk zeîf bûn, qels ketibûn, ê Tirka çi bikira ji wan. Tirk jî wê çaxê ji Cezîra ew dibê şibih Cezîra Qirm, Qirm ji ber Rûsa reviyabûn, qels ketibûn. Got em tişkî ji Tirka fêde nakin Îngilîzî wê fêdê ji me bike û lîwa Suleymaniyê û tev li wan eskerê Osmanlî Mehmûdê Berzencî giş teslîmî Îngilîza kirin. Bûn hêsîr cem Îngilîza ew foca Osmanlî, eskerê Osmanlî. Çawa kir Îngilîza qenciya wî ji bîra nekirin. Got te qencî me kiriye, te foca Tirka jî te teslîmî me kir, em ê te bikin hakimdar li ser Suleymaniyê. Û bi rastî jî ew kirin hakim li Lîwayê Suleymaniyê, yanî Lîwayê Suleymaniyê bajarê Suleymaniyê û derdora wê yanî teslîmî kirin wîlayeta Suleymaniyê. Û di eskerê xwe Îngilîza kirin misteşar jê re. Yek cêr dibê raed, raed rutba wan raed bû herdu. Noêl û Danlîs her du jî kirin misteşar ji Mehmûdê Berzencî re ji bo karibe xwe xurt bike û karibe hember Tirka bisekine. Lê di vir re demek çû Mehmûdê Berzencî dît ke deng ji Îngilîziya nayê û vir de tiştekî nake bêhna xapandinê ji wan kir. Got bi Xwedê ke min xwe spart Îngilîziya wê min bixapînin û ti mafê min cem Îngilîziya tune wilo xuya ye. Mafê Kurda cem Îngilîziya tune ye. Ne diştexilin, ne divê em ê we ji we biserxin, ne em ê bê çi bidin we, hukmê ew rêvebiriya xweser bidin we, hukmê zatî. Tiştekî naştexilin ku ev kerbûna wan li bende tişkî ne wê xedirê min bir bikin. Çawa kir? Biryar stend. Got bi Xwedê wek gava ew dibêjin dibê êrîş çêtir e ji berevaniyê. Biryar stendin ew wî û hevalê xwe wî û leşkerê xwe ku em ê êrîşî Îngilîz bikin. Îngilîz wê me bixapîne ji nifşkê de ji çawa em lê amin nabin me teslîmî Iraqê ya Tirka bike. A baş ew e gem êrîş bikin û em mafê xwe zor ji Îngilîza bistînin û dîroka Îngilîziya jî di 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 dîroka Kurda de xuyayî dara di jî bigot û cara di jî û tim jî ez dibêjim ê ki nehiştine Kurd bigihên mafê xwe serokên Îngilîzan ne miletê Îngilîz hukamê Îngilîza nehiştine Kurd bigihên mafê xwe û di vir de jî bi rastî di xapandin kê dêriyan Mehmûdê Hefîd bixapînin û teslîmî Iraqê û Melek Fêsel bikin. Mehmûdê Berzencî dixwest hevala ji xwe re çêke got ez tenê êrîşî Îngilîza bikim wan bi Tirkî xeyidandine ez zeqî nakim ez karim xwe hember wan bisekinim lê ka bê kî heye dost mosten van dera dijî Îngilîz em ê bi wan re tîfaqê deynin û em ê pev re êrîşî Îngilîziya bikin. A rastî ev e. Divê tu karekî bike di hevala ji xwe re çêke. Bê heval tenê mirov nikare her tim bi ser keve. Cemaetin hebûn ew civakin hebûn li Şernaxê, ev Şernaxa me nî bakur, mecmuak hebû xwe dabûn hev dijî Îngilîz bûn. Îngilîz tehdel wan dikirin. Davêtin wan gule û çawa dikirin nêzîkî sînorê Iraqê ne û Sûrî. Ew ew komka Şernaxê bû alîkar bi Mehmûdê Berzencî re. Kî dijî bû alîkar pê re? Firqa Kurdî hebû xorta çêkir cê digot firqa firqa Şîbana Kurdî. Şîbana Kurdî ewan jî xwe spart Mehmûdê Berzencî. Di vir de îngilîzî pê hisiyan bê çi bike û kir jî êrîş kir. Êrîş kir û îngilîz nişkê de bi rastî xutay pir baş bû. Ji nişkê de êrîş îngilîziya kir. Îngilîziya biryarek derxist eno tu nema hakimê tu nema hakimê Silêmaniyê yî û em ê te daxin. Ew daxistin kî kirin dewsê leşkerkî xwe, eskerekî xwe kirin dewsê navê El Mîcerson. Meşhûr ev Mêcerson kitê mitê min jî ser Kurda çêkirine. Mêcerson, Mêcer ez dibêje belkî bi îngilîzî rutbeke, belkî raed bi bi erebî. Mêcerson kir dewsa wî de. Kir hakimekî siyasî dewla Mehmûdê, de Mehmûd, ji dêra Mehmûdê Berzencî ve. Gava ki Mehmûdê Berzencî û hevalê xwe dîtin Mêcerson îngilîzî danî ser wan, ma ka qîmetê wan ma çi, ka Kurdistan bi ku diçû, wê çi bikin, wê bi ku diherin, wê wan teslîmî kê bike, ev xeterek mezin ser xwe dîtin. Rabû çawa kirin, di cî de rasterast êrîş kirin. Êrîşî artêşa Îngilîz kirin û karîbûn artêşa Îngilîz bişkînin. Artêşa Îngilîz şkenandin û înqîlabek înqîlabek eskerî li Silêmaniyê çêkir. Ew dibat, ew zibat, ew mamûrê Îngilîziya giş di malê wan digirtin. Serleşker ê Îngilîziya çûn di malê wan digirtin û avêtin zindanê de. Kê jî alî wî kir vir di gava wilo xurtî dîtin êlin Kurda ji Îranê alî wî kirin tev li wî bûn mîna êla Hewraman û êla Merîwan. Merîwan ana navê bajarkî jî li Îranê we gelekî bi ser ket. Îngilîziya em karin bêjin ti car îngilîziya heqê ji ber kesî baz nedayî ji ber Kurda îngilîzî baz dan. Reviyan ji ber Kurda. Ji ber mêrxasiya Mehmûdê Berzencî û leşkerî wî û hevalî wî û dostê wî Îngilîzî xwe vekişandin. Lê cawa Îngilîzî divê merov bifikire Îngilîzî tecîkî di wan şikenan dewletek mezin e. Yani navê kiribûn ew împaratoriya girok lê nar ava. Çawê Mehmûdê Hefîdî bişkîne dibe ji nifşkê di êrîş kiriye. Cêşek wî di derkê dişkenand bes têkaribe pêr dewam bike şer bike newê eskerin dibînî te divêt hesabê wê bike. Kêfa wan gelkî hat got me îngilîz şkenand nema karibe îngilîz dev ji wan bernade îngilîz dewleta xurt e yanî duê di dinyê de ew xurt bû Fransa xurt bû yanî wek şoreş nikarin xwe li ber bigirin got eskerekî mezin leşkerekî mezin da hev. Îngilîza leşkerekî mezin da hev û êrîşî Mehmûd Mehmûdê Berzencî û leşkerî wî kirin. Ew kirin çemberê de. Mehmûdê Berzencî kirin çemberê dilkuy de li cerekê jêr dibêjin derbenda Baziyan. Derbenda Baziyan got nêzî Silêmaniyê ye. Di wir de leşkerê Mehmûdê Berzencî kete çemberê de. Yanî kete çemberê de tu nikar xwe hember Brîtanya bigire. Tu ket çemberê de tê lawaz be. Afan. Bibirînin. Çek nema jê re hatin. Çeka wî hat demirandin. Xwarina wî nema. Tiştekî wî nema rabû hêsîr girtin. Îngilîziya di derbendê Baziyan de Mehmûdê Berzencî hêsîr girt. Ev em giyan nuqtak ne baş. Bes ema Mehmûdê Berzencî em ê binerin hel wê teslîm bi derkir? Na. Em ê bên. Ew girtin mehkeme kirin darizandin lê birîn. Yani wek erebî dê hukmê edamê lê birîn. Yani wî nabişendiqînin. Û birin Bexdayê. Bexdayê li wir mehkeme kirin. Bexdadê hukm lê birîn. Di wir de serleşkerê Îngilîzî, qaidê Îngilîzî li wê de li Bexdadê çawa kir nedixwest Mehmûdê Berzencî edam bibe. Jê re sivik kir edama wî kir 10 sal hebs û sorgonî hindê bikin. Temam jê re hemweta Îngilîz pejirand rabû Mehmûdê Berzencî 10 sal idam darezandin anî 10 sala. 10 sal lê birin û sorgonî hindê kirin. Di vir de Mehmûdê Hefîd li wê de gelekî li hindê nema qeysî lê em ê binerin bê çilo vegeriya. Piştî ew sergonê hindê kirin teminî Îngilîz got ne Mehmûdê Hefîd û ne xeyrî heyî mişkila ji me re çêke problema got em ê întîxabata li Iraqê çêkin. Bi rastî întîxabat çêkirin Melek Fêsel jî kirin melek û berlemanekê jî ji xwe re çêkin. Rabû kê nepejirand birayê Mehmûdê Berzencî jê re dibên Şêx Qadir. Got ebeden ez vê tiştê qebûl nakim ez hilbijartina napejirînim. Ne inu kanî mafê me Kurdat ku de yê. Di vir de wilo problem çêbûn. Tirkiye wê destê xwe nav xe, navê problemê xe, jêr firsetek çêbû destê xwe têxe, rabû şan ji Mehmûd Hefîd re got va bera mişkile hebin ez va hat. Û ne bi dilê Mehmûd Hefîd bû ji Tirkiye were, ne got were. Tirkiye êrîş kir wê ji nivrikê di, Tirk êrîş kir ki Mûsilê ji Îngilîza bistîne. Got Îngilîz wezakî zeyîf de ne, qelaqil hene, meşakil hene, êrîşî Mentiqa Mûsilê kir, ket kuy de di, ket kuê Sinceq, koy Sinceq û Eqra tehdîd kir û bi aliyê Îmadiyê dimeşiya. Îngilîza dîk xeter çêbû, wê Tirk Mûsilê jî bistînin, Îmadiyê jî û Eqra û nizan ku wê wan dera kişa bistînin. Di vir digot a çê ew ge ez dijminê xwenî bav û kala Ez werînim bera hemberî Tirka bisekine. Kî dijminînî bav û kala Mehmûdê Berzencî ye. Ecele ew ji hindê anî. Got were, were ez ê dîsa te bikim mezinê Silêmaniyê bes şerê Tirka ji min re bik. Ew anî Silêmaniyê sala 1922 ew anî Silêmaniyê û kir hakim, kir hakimdar li Silêmaniyê û wî jî di wir di firset dît Elan, elana melekîtiya xwe kir. Elan kir ku ez melekê Kurdistanê me. Ey ji ber wilo em dibêjin Mehmûdê Berzencî melekê Kurdistanê ye. Elan kir ku ez melek im. Sala 1922. Di vir de Îngilîza çi kir? Dey nekirin, nikarin yanî Berzencî ji wan re lazim e. Berzencî hêza xwe bi rêxistin kir. Xwe da hev, xwe da hev êrîşî Êrîşî Tirka jî bike, êrîşî Îngilîz jî bike bê xwestin hêza xwe xurt kir. Di vir de Îngilîziya hisiya ki xetera key ji Tirka jî ji Mehmûdê Berzencî ji şan ji Melek Fêsel re ew şan ji Iraqiya re got heyra etrafê bi hukmê zatî rêveberiya xweser ji Kurdan re bikin. Di Lozanê de me ew danîn, me fen li wan kir, me çilo kir, me heqê wan winda kir. Di vir de mafnî bidin. Bidin Kurda bidin Mehmûdê Berzencî. Baş bû ev xuta lê Mehmûdê Berzencî wê li kê amin bibe. Ti carî li Îngilîzê amin nabû ne li Iraqê amin nabe. Çawa kir dijî vê xutwê dijî vê gavê êrîşî Îngilîz û Iraqê herdwa kir. Êrîş kir got bi Xwedê ki ne bi şoreşê bi ne bi destê xwe em heqê xwe mafê xwe bistînin. Îngilîzî li dora me û xapa digerin. Ew û Iraqê her du. Heqê me cem wan tune ye. Êrîşê Îngilîziya kir û Iraqiya jî kir. Di vir de Iraqê, cê ertêşa Iraqê êrîşî wan jî êrîşî Berzencî kir. Êrîş kirin ketin Silêmaniyê de. Ketin paytexta Mehmûdê Berzencî de, ketin paytextê de. Mehmûdê Berzencî ew şikenandin Silêmaniyê derxist. Carek de xwe dan hev, dîsa êrîş kirin Silêmaniyê jê stendin. Di vir de tîfaqî bi Mehmûdê Berzencî re kirin ku heyra tu nema kar şerê me bike, Xwedê em te nakujin jî. Ka were em ê te bibin qubleyî ew başûrê Iraqê nefî bikin û em ê memlakê te em ê emlakê te li te vegerînin. Bes got ewilê em ê te bişînin Eyranê, nefî Eyranê. Çar sala li Eyranê ma. 4 sal li Îranê ma piştî got quble dûra kirin Îranê got 4 sal li Îranê ma muzaherat xwepêşandan Kurda rakirin dijî Iraqiya meşakil problem çêbûn Mehmûdê Hefîd hat xwe giyan ser wan muzahara git têkeve dîsa Silêmaniyê û hat giyan Silêmaniyê xwe giyan Silêmaniyê lê û karîbû bihêz yanî tiştekî xurt kir xwe cêş Iraqê kir nekir ew nikarîbû wek berê dîsa zorayî bibe lê me'el esef İngilîziya alî wî kir dibin re çek danê musteşar danê şêwirdar danê gotê çilo şerê Kurda bike em tecriba me heye tu vî eskerê xwe leşkerê xwe vî pîlanê xwe tu nikarib Kurda rabû rê danê tim İngilîziya şoreşê Kurda eşkenandine di vir de êrîş kirin Iraqiya dîsa êrîşî wî kirin ew dîsa şikenandin. Sala 1931 de şoreşa Mehmûdê Hefîdê Berzençî bi derbkê re nema şikest û nema rabû ew birin Bexdadê di Bexdadê de wê çaxê şoreşa Reşîd Alî Gêlanî rabû 1941 Reşîd Alî Gêlanî dijî İngilîz bû dijî İngilîz rabû hişt ke Mehmûdê Berzencî dîsa vegere Silêmaniyê ewî Iraqê stend teqrîben yanî inqilab çêkir vegeriya Silêmaniyê di Silêmaniyê de ma Silêman kesî çê xwe cê nanî heta sala 1956 li wê de wefat kir Mehmûdê Hefîdê Berzencî rehma Xwedê lê bi li wir hat veşartin. Sê zarî wî wilo jî hatî hebûn Şêx Reûf, Şêx Baba Elî, Şêx Letîf. Belê guhdar û bînerên xweşewîst bi vî awayî em giştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.